Dem baş temaşevan neja bi weşanekî taybet ji Amedê em li pêşberî we nin îro wek tê zanîn konferansa jinana rêveberiyên xweciyîn demokratîk tê li darxistin wê ev konferans di roja berdewam bike di roj konferansa jina di rojî wê giştî tevayî çar roja ev konferans wê bidome konferans bi duruşma em bi vîna jinê komînan bi rêveberiya xwecihî civaka azad ava dikin têl darxistin divê konferansê de mijarên çawa tên destgirtin ser kîja mijara tên nîqaşkirin em ê mêvanê xwe ra nîqaş bikin niha du mêvanê me hene wek hûn jî nas dikin hevşaredara Mêrsînê Birêz Nuriye Arslan û hevşaredara Êlihê Gulistan Sönük mêvanê bernama me ne niha derbarê konferansê de em ê nêrînên mêvanê xwe bigirin di serî de ez dixwazim ji hevşaredara Êlihê Birêz Gulistan Sönük bipirsim Gulistan wek tê zanîn di meha hezîranê de jî we gelek bajarên Kurdistanê em bêjin konferansên amedekariya vê konferansê hatin li darxistin di wan konferansa da jî gelek mijar hatin ser ziman gelek nîqaş hatin kirin rastî şaredariya Êlihê jî niha dibin em bêjin rêveberiya Kayyumê daye û ya Mêrsînê jî dibin rêveberiya Kayyumê daye niha armanca vê konferansê çi ye û konferans em bêjin bi kîjan ser mijaran berdewam dike. Beli yani wek wêjî anî ziman beriya di meha li hemû deverê Kurdistanê me pêş konferansan di darxistin bajar bi bajar herem bi herem îro jî em konferansa xwe navendî ya jina pêktînin ev pêvajoyê konferansa ji bo me pir girîngin ji ber ku em divan pêvajoyan da divan konferansan da kêmasî nebesiyê me çi ne di salê ku me pişt xwe hiştiye da me kîjan xebata kiriye wek hev şaredar û hilbijartiyên jin di xebatên jinê da em çiqas pêş ketine me çiqas li gorî daxwaz û bendewariyên civakê û jina em çiqas bûne bersiv em çiqas nebûne bersiv an jin bêjin li hem di tekiliyên nav hilbijartiya da hem tekiliyên nava gel û hilbijartiyan da tekiliyê me da kîjan pirskirêkene aliyê ferasetê da divê kêmasiyê da em dikarin ji bo dema pêşî em dikarin çawa çareser bikin em çawa dikarin van kêmasî û nebesiyê xwe ji holê bin nerakirin em divan konferansa da vana nîqaş dikin konferansa me navendiya herî dawî me di 2023 da kiribû beriya hilbijartinê me kiribû niha jî em vê konferansa xwe piştî hilbijartinê yanî em dikarin bibêjin ku em ê divî çar rojî da du roj xebatê xwe yê jinê pirskirê ku hişmendiya mêrsalare ku li hemberî vîna jinê çawa disekine li hemberî vîna civakê çawa disekine û rêbazên têkoşîna li hemberî vê ferasetê çi ne em ê hevra nîqaş bikin di rojê dawî jî bi giştî pirskirêkê me çi ne me nava vê di salê da piştî qayyûman piştî tahrîbateka pir mezin ku me şaredariya bi hilbijartinê stand û vîna gel li şaredariya xwe bi cî kir me kîjan pirskirêkên civakê di Kurda çiqas çareser kiriye em di Kurda kêm mane rêbaza me ya çareseriyê civakî bûye ya an jî takekesî bûye em di Kurda kêm mane em mêvana bi hev re nîqaş bikin wê divan konferansa da biryar jî bêhne standin ji ber ku demên borî jî dîsa me konferansa da biryar astan ve ev pêşniyar û biryar jî ji bo dema pêşiya me hem ji bo kar û xebatê me hem jî ji bo têkoşîna me ya azadiya jinê têkoşîna me ya azadiya Kurd û Kurdistanê wek nexşereyekî jî li pêşiya me ve bike em ê nava vî çar rojî da bi hemû hûrguliyê wî yanî gelekî cara em têne bahev wek hilbijartiye wek hevşaredara em nav xwe de nîqaşan dikin lêbelê di nava vî çar rojî da em ê hemû hûrguliyê xebatê xwe û ew pirskirêkên aliyê ferasetê da çi ne em ê hevra nîqaş bikin. Em cartin vegerin serte Birêz Gulistan ha jî Birêz Nuriye ez dixwazim ji te jî bipirsin yani tu jî ji Mêrsînê tevlî vê konferansê bû wek tê zanîn tu li Mêrsînê jî demekî dirêj e Kayyum li ser şaredariya Akdenizê ye
û bi rastî jî em dikarin bêjin şaredariyên Dem Partiyê taybetî jî di aliyê jina da gelek kar û xebatên hêja jî dikin lê em dikarin bêjin ev xebat ji alî kayûman jî tên astenkirin. Niha em armanca wê tevlîbûna vê konferansê bipirsin. Ev konferans ji bo jina giringiyekî çawa ye? Spas dikim serî da û serkeftin di kar û xebatê ve da dixwazin belê Gülistan Başkan gelek tiştên giringanî ziman armancan konferansê me anîn ziman. Bi rastî jî dema got dibe behsa ez bêjim paradigmaya Dem Partiyê axwecihî dibe û bi taybet jî behsa nexşereya jinê dibe pergal henekî wisa ez bêjim dikeve nava metirsiyeke ji bo ku em hemî baş dizanin ku heya aşîtî di civaka xwecihî de pêk neyê ne mimkûn e ne gengaz e ku bi giştî aşîtî pêk were. Li ser vî esasê em kar û xebatê xwe dimeşinin yanî kar û xebatê me yê xwecihî paradigma me ya xwecihî li hember pergala ez bêjim kapîtalîst ku li ber xwe dide ye. Ser vî awayê ji ber vî awayê ku êrişên ez bêjim li antidemokratik hertim li hemberê paradigma me ya xwecihî hatiye pêşxistin sed mixabin. Sedema wî jî di paradigma me da bi taybet jî rol û misyona jinê derdikeve pêş. Bi taybet jî di fereseta me da di hişmendiya me da ez bêjim vîna jinê tê esasgirtinê, vîna jinê tê pêşxistinê. Ji ber wî jî em rastî gelekî astengiya têne lê belê di her li hember hemû astengiya jî dîsa kar û xebatê me jinê û yê xwecihî ez bêjim em pêş dixin. Her wiha di konferansê xwe da jî wekû başkan jî anî ziman nebesiyê xwe û kêmasiyê xwe em di vir de nîqaş dikin û bi tevahî bi tev digerin. Piştên biryar girtinên konferansê me jî em hewl didin ku ew biryarên ku di konferansê da ji bo civakê ji bo tevahiya civakê tê girtinê em derbasê meriyetê bikin. Yani we jî anî ziman ême em wek ne me hûnîv li ser karman di kar û xebatê jinê da bi rastî jî nava wî dema Kurd de jî megavên baş di derbarê karê xebatê jinê da pêşxist lê sed mixabin pergal jî heya ji destê wî tê wekû min got li hemberê pergala xwe wek xetereyekî dibîne pergala me. Em jî hewl didin ku kar û xebatê xwe pergala xwe derbasê meriyetê bikin. Em cardim vegerin ser te birêz Nuriye birêz Gülistan ez dixwazim cardim ji te bipirsin. Taybetî jî di rêveberîn xwecihî de rol û misyona jinas dixwazim bipirsin. Yani ji ber ku heya niha gelek gavên giring jî hatine avêtin û ji ber em bêjin sîstema kayma ku avêtinin ser şaredariyên we jî gelek dikarin bêjin pêşî jî li karê kar û xebatê jina jî hatiye girtin. Di vê warê de tu dixwazî çi bêjî wek hevşaredarekê jin ya bajarê êlê hê niha ku dibin sîstema kayma da dimeşe dixwazî çi bêjî? Belim rastî yanî ev zêdetirî 25 salaye ku di Kurdistanê da şaredariyê me da kar û xebatê jina têne kirin. Di van kar û xebatan da me awayekî şêmber berbiçav dît ku di civakê de guhertinekî pir mezin hate kirin. Yani hem de aliyê siyasetê da siyaset hinekî em dikarin bibêjin ku li gorî vî xwe amade kir teşe da xwe aliyê din jî di civakê da civakê êdî xwe hêdî ji wan kodên baviksalarî xwe berbixelaziyê ve bir ev jî ji ber çi bû ji ber ku di şaredariyan da di rêveberiyên xwecihî da vîna jinê derdkete pêş. Ji ber vê yekê kar û xebatên şaredariya hem aliyê perwerdehiyê da hem saziyê jinan vekirin da hem saziyê çandê hem em bêjin di biryara da bi civakê re biryar girtin bi jinan re biryar girtin ancak bêjin jin ciyê ku lê dijîn pirsgirêkekî re rûbirû bimîne
karve muhatabeki jin bibine aliye çareseriye da evya brasti jil ser civake bandoreki pirmezin nişanda o her vaha mervet karabeje ku guhertineke berbiçav bi taybeti jid Kurdistan'da jber ku dreveberiyên heremî yê Kurdistanê da bajarê Kurda da mervet kara bahsa rêveberiyekî wiha bike û ev bandora xwe bi giştî li siyaseta Türkiye jî kir yanî jber vê yekê dema ku jin îrade be dema ku jin xwedî gotin ve li wî bajarî wê civak jî xwedî gotin ve wê civak jî îrade be ji ber vê yekê wekî ku me di şiyara xwe ya vê konferansê de jî gotiye em ê bi vîna jinê komînan ava bikin yanî ciyekî ku vîna jinê lênîn be merim nikare bahsa komînan bike ciyekî komîn lênîn be merim nikare bahsa civakbûyînê bi xwe jî bike ji ber vê yekê di rêveberiyên xwecihî da rol û misyona jinê serekeye yani ku ciyekî ku jin têda îrade be li wê derê em dibînin ku ew bajar ji rêyê bigire heta xebatê çandê ji têkiliyê nava gel bigire heta siyaseta wî zêdetir xwedîspêra azadiya jinê yani ev ya hanê em bêjin em berbiçav dibînin yani yek bi yek di têkiliyê bi gel ra yek bi yek em bêjin ciyek û jin têda vîn be jin têda xwedî gotin be nêrîna wê civakê jî jinên di nava civakê de jî tê guhertin yani ji ber vê yekê em jî li ser vî esasî ji xwe hinekî jî şiyara me ya vê konferansê ev bû û em ê li gorî vî jî tev biger. Brez Nuriye, xwazim ji te bipirsim yani vê di saetê sibê de konferans dest pê kir bawayekî coşekî mezin li gelek bajarên Kurdistanê em bêjin jinên hilbijêr di vê konferansê de kombûne bi taybetî jî bi rengê xwe bi cilû bergê xwe netewî di vê konferansê de cî xwe girtin û wê gotinê xwe ji di roja bînin ziman yani hûn jî berî jî anî ziman wek ku şaredariya ku dibin rejima kaymê de niha tê rêvebirin hûn bêjin pirsgirêkên Akdenizê di vê konferansê de çawa bînin ziman. Bi rastî yani ez bêjim şaredariya Akdenizê ne wek ez bêjim Herêma Kurdistanê ye ji ber ku li hemû nasname li wir jiyan dikin hinekî ez bêjim ew ka wî cude ye heyîna wî cude ye di vir de erê belê rast e qayim ana ew der ez bêjim îşgal kiriye ama em wek jin wek hevşeradar wek hilbijêr em ji di nav gela danin her wiha ne tenê ez bêjim jinê Kurd re têkiliyê me bi hemû jina re henin jinê Arab henin Türkmen henin ez bêjim Yûrûk henin em bi hemûya re têkiliyê me xurtin û bi vê awayê jî ez bêjim hêviyekî pir mezin jî ji hişmendiya me û ji ez bêjim ji paradigma me heye ji ber ku bi rastî jî dema ku em rast fikriyeta xwe ya ez bêjim xwecihî û her wiha bi feraseta jinê dema ku em bibine civakê tu civakekî ku fikriyeta me red bike tune ye ji ber ku hemû jin xwe di nava vî fikriyatê de dibîne di vî paradigmayê de dibîne û dizane ku xilasiya jinê ez bêjim azadkirina civakê jî di nexşereyekî vî rengê de ye ji ber wî jî li Mêrsînê jî gelekî ez bêjim saziyên jina jî henin bi van saziyên jina ra jî têkiliyê me gelekî xurtin em bi hev re di nav kar û xebata da ez bêjim bi hev re dimeşin ji ber wî jî yani di vir tevê em barekî giran jî dikeve ser milê me her wiha ji ber ku me biryara ez bêjim azadkirina civakê her wiha di şexsê jinê de azadkirina civakê de ser milê xwe me barekî wisa berpirsiyarîkî wisa de ser milê xwe barê me di vê alî de ez bêjim giran e lêbes wextê ku em bi hemû jinan ran têkiliyê datînin barê me hês viktir dibe di konferansê me de jî em bêjin em giraniya barê xwe parve bikin nexşereyekî ku em hêz û tir bikaribin xwe bigihînin armanca xwe em ê çawa xwe bigînin armanca xwe li ser van esasa jî em ê nîqaşê xwe bikin û bu awazî em ê kar û xebatê xwe berdewam bikin.
Em cartın ve yarın serte biraz Gülistan az fazla ve tişteci bir person nahat tuzani yani tevajoya civak açtığı demokratik şey demeşe yani çıkarsam bejim bir fikr gumancı hebin le ev tevajo bawa ki demeşe le hember ve tevajoya ji inci rejima kayyuma berdavam ki evji nakokiye ki drasti de nava civak kameda yani cümle ki bejin hevditin fektin ev dere ve de yani mejar dali edinci kayyumci hinci rejima kayyuma da ser şaredariye berdavam ki hun ve perskireki de ve konferansı da tinin zaman anma. Beli yani MVB'jin elejji şaredariye ki jiku naha hat kayyum hatiye tayin kirin ve pevajoya MVB'jin 27 Şubat'ta 2025 hatta İro gelek bajarı Kurdistan ve Türkiye mecbina standın ez xwaji diwan civîna da mecîgirt yani dema ku em vê pêvajoyê nîqaş dikin em ji gel ra behsa vê pêvajoyê aştî û civaka demokratîk dikin piştî gotina me dixede ew gel ji me re vî dibêje û ji aliyekî da pêvajoyê heye ji aliyekî de hê jî îradeya gel nayê naskirin aliyekî da dewlet dibêje em ê pirsgirêka Kurd çareser bikin aliye dinê jî şaredariye Kurda hêjî dibin kayyuman dane yani birastî jî ev nakokekî pir mezin e nava gel de yani mecber ku ev hêjî ev polîtîkayên kayyuman berdewamin dema ku em derdkevne nava gel em dibînin ku baweriya gel ji ber van polîtîkayên qelse li hemberî vê pêvajoyê yani gel vî ji me re dibêje ku pirsgirêka Kurd bixwazin çareser bikin tiştekî pir rehet heye ew ku tiştekî ku bêjin pêwîst neket zagonê biguherînî pêwîst neket serê nîqaşa bikî ew jî ew ku tu kayyuman betal bikî yani ev desteserkirina îradeya gelê Kurd tu betal bikî tiştekî hewqas hêsan be tiştekî ku hewqas em bêjin tenê biyek îmzeyekî tu dikarî çareser bikî û tu çareser nekî te çawa pirsgirêka Kurd ya ku 200 sal te çareser bikî yani ji ber vê yekê gel bi rastî jî divî alîda pir bigumane yani û samîmiyeta dewletê jî bawer nake dibêje ku bixwaze çareser bike tiştê pir biçûk hene yê ku îmzeyan jî dikare çareser bike wana tarîx dike û paşguh dike yani ev daxwaz ji hemî geltê ku bixwazin li Kurda bi Kurdara li hev werin ku dixwazin bi rastî jî di Tirkiyeyê demokrasiyekî pêkan bikin divê îradeya gelê Kurd bê naskirin ev jî bi betalkirina kayyuma ye û bi berfirehkirina demokrasiya xwecihiyê yani îro em dinêrin li hemî hereman hemû derfet hemû tişt di destê rêveberiya navendî da yani destê îktidara navendî da ye li hereman hemê tişt bi wan ve girêdayîne îro şaredayî ku kayyum nehatine tayinkirin jî biryarekî pir biçûk jî nikare bi serê xwe bigire biryarê ku em bêjin navê kolanekî bixwaze biguherîne jî ew biryar dîsa diçe walî ve kaymakam ve diçe li wê derê ku ew bi pejirînin tê qebûl kirin yani meriv dikarî yani ev tiştekî pir biçûk e lê ev jî girêdayî rêveberiya navendî îktidara navendiye ji ber wê yekê heta ku hewqas em bêjin erk di destê kesekî da be di destê îktidara navendî da be merv nikare bahsa demokrasiyeka mayîn de bike merv nikare bahsa demokrasiyeka xwecihî bike ciyê ku demokrasiya xwecihî jî nîn be merv nikare bahsa aşîtiyekî bike ji ber vê yekê gelê Kurd daxwaza wan ev zêdetirî salekî ye bi hezaran civîn hatine girtin bi hezaran rapor hatine girtin bi hezaran bi 10,000 zêdetir gel hatiye godarî kirin divên ku bixwazin bi Kurdara li hev bikin divê ewil îradeya gelê Kurd bê naskirin Biraz ez Nuriye xwazim vê jî bipirsim rastî jî yani
rêveberên xwe cihî cihekî gelekî giring dane. Yani ji bona em jinan, ji bo civakê, rastî em ji bo ziman. Yek ev jî yani Mersin jî bajarekî Tirkiyeyê û we jî di navçeya wî de destkeftiyekî em bêjin giring bi dest xist û rêveberî wek şaredariya Dem Partî birêv bir lê ev bêtehamiliyek bû û qayma vetin ser şaredariya we. Rastî jî ez zinekî dixwazim vê bipirsim yani hem girêdayî vê konferansê hem jî yani dixwazî peyamekî çawa bidî jinên Akdenîzê ku heyan hem bêjin pişt girî dane we dengê xwe dane we pişt we sekinîne û piştî qayma ketin girtîgehê demek dirê jî di girtîgehê de jîma lê em bêjin piştî ku hûn hatin berdan jî kar û xebatê xwe hûn heman cihê de berdewam dikin. Rastî ez hinek dixwazim peyama te derbarê gelê Akdenîzê de bidim. Evet. Yani rastı gele Akdenizci geleki bir fikarım. Jiber kayyum deriye kayyume gelan ra girtiye. Deriye kayyume hizmetan ra girtiye. Be taybet jine ra girtiye. Jiber wici ez bizim gele Akdeniz'e be avaki gran mağduriyeteki mezin diji. Jiber wici li bendeye her jmed person de bizim kawe kenge ez bizim vi temsiliyeta disa geri radesti mebikin jiber go brasti ji iradaya vina gele Akdeniz'e hatiye deste serkirin de şahsi gele Akdeniz'de mağduriyeteki permezin ji de her avay de aliye zamanda mağduriyet heye de aliye pakıjiye de mağduriyet heye de aliyen go projeye men derbası meriyete bibin mağduriyeteke mezin heye taybet jin vi mağduriyete geleki du kurahi da histkin لبندین کو روزی کی بر روزی کی اف نحقی گاو پاشپا وجه و وینا گل دیسا رادستی گل بکن جبر کو براسیجی پروژه می کارو خبات می جبوی جنی گل کی برفره بون و گل پروژه از بجم گرینجی هبون ددم کی کرد سوی کو مسری دا جگوت ما بنگه هوان خبات خو دار خست بله دست سر کردن yani vek başkancı yani zaman dınava gel da bir taybet geçti. Metrsiye kemezin heye yani be baveri ki heye dibejin vay işte dibejin pevajoye ki demokratik ve açtı despekiriye. Madem ki eğer rast bin dugutuni xada eğer samimi bin eğer duxazın vi velatı da demokrasi keve meriyeti çima vi nehaqiye hani gav paşnavejin u ez bejim mafi vi geli radesi vi malina vi gelinakin em bu hamici dna fikradanım biraz yani jboy viji ve ku başkan yani man havceye tu ez bejim zagonenu nake liser greday ez bejim imzaya ki navendiye yani jbergu bir yara wan talimat wan hate girtin disa bir imzaya ki wan dikarın radesteme bikin Dvi avay mesela bizim metrsim gel heye be baveri ki dnav gel de ciheye liser vi esasen cihe vidkin bu dakik beri dakik bu ev az bizim antidemokratik vi katına antidemokratik av paşpa veje u az bizim vina gel u vina mera desteme bikin. Bir konferansıda o kaybettiği yani perskrekin ku her izede ten zaman da konferansıda çine de encam edeceği o bir yarın ku verin gırtın ve çava kevin meriyeti. Yani em dibêjin tiştek û zêdetir konferansê da tê ziman ev heye êrişên pergalê yê li ser vîna jinê kuştinên jina ku bi destê mêran tê kirin û piştîriya xwe ji dewletê digirin û ev çawa bandora xwe li ser kar û xebatê me dike çawa bandora xwe ser têkoşîna jinê dike bi taybetî ev têne nîxaş kirin ya de jî hişmendiya bamik salarî ya ku li hemberî têkoşîna azadiya jinê çawa disekine û nahê li pêş de here bi taybetî li ser van nîqaşan li ser van pirsgirêkan nîqaş têne kirin û dîsa em ê çawa dikaribin ji vê xitmandinê derbikevin yani çawa ev pergal civakê xitiman diye çawa civakê rizan diye çawa dixwaze civakeka zayendî perest civakeke nijat perest bide ava kirin
لهمبری وی ام جوک هلبجارتی جن ام چوا تکوشینا خور همبری وی هشمندی مزنتر بکن ام چوا تکارون میراتیا کو مجره حوالی خو گرتیه ام چوا تکارون درخن استکا جورتر بپرانی نقاش مل سروی اساسی دیسا پدوین جناتچنه جن د عالیه چاره سرکرنا پرسکرکی خدا موکا ریک چاره سریه دبینین یا نابینن موک محاطبه کی چاره سریه پرسکرکا دبینن نابینن ام دکوردا کم دمینن ام bana nikaş dikin و ام çawa zêdetir dikaribin destkeftiyê jina pêş bixin em çawa dikaribin destkeftiyê ku heta niha bedelê grand mestandî em çawa dikaribin biparêzin bi taybetî em bêjin li ser vana em nîxaşî xwe berdewam dikin. Bankawaziya wê jî bigrim taybetî encamê ku divê konferansê de derkevin û hûn jî wek şaredariya bêjin ev şaredara êlihê jî ku dibin sistema kaymê de jî tê meşandin peyama wê hem ji bonan bêjin gelê êlihê û tevayî jina dixwazin çi bêjin. Belê yanî em vî bêjin hem wek hilbijartiyekî hem jî wek hevşaredara êlihê ez bibêjim yanî bankawaziya me ew e ku em her jinekî li Köyderê dijî birabêjî li derdora destkeftiyê jina derdora têkoşîna azadiya jinê bibine xelek û parastina wî bikin û em her bi jinan re di piştgiriyekî de bin. Spas dikim. Birêz Nûriye ez dixwazim peyama te ya dawî jî bigirin rastî jî vê ev konferans dawiya di roja da em bêjin encama xwe eşkere bike û piştrejî di rojî wê konferans bawayekî giştî berdewam bike hem em bêjin encamê ku ji vê konferansê derkevin û taybetî jî peyama te ji bo jina ji bo gelê Akdenîzê çi ye? Belê ji bo encamên gut konferansê de derkevin ew pêkhatina wan encama ji xwe ez bêjim di serî de wek bêjin li ser milê me ye ji ber ku em pêşengiya civakê dikin lazim e em bana derbasî jiyanê bikin û bi jinan re tabii bi taybet bi jinan re bi pêşengiya jinan re û bi hemû civakê re em wan biryar girtinê xwe derbasî jiyanê bikin. Bi rastî banga min li jina bi taybet jî ev e eger got jin hêza xwe bike yek jin xwedî li destkeftiyê xwe derkeve jin xwedî li vîna xwe derkeve ku em hemî jî dizanin jin xwediyê vîneke gelekî bihêz e xwediyê baweriyeke ku civakê hemû hemîstike ye ger em jin hemû li dora van destkeftiyê xwe bibine xelek em ê bikaribin vî civaka ku hev qasî bi êş biguherînin vegeherînin civakeke azad civakekî mirov her mirov bikaribe têda jiyanekî azad û jiyanekî birûmet têda bijî banga me li hemû jina ev e ku em di her qadî de bi hev re tevgerin ji ber ku em her roj çavê xwe bi kuştina jineke vedikin bi kuştina keçekî vedikin pergal bi taybet jî wek kuştina jinê rawa dike û ji bona kujerên jina jî bêcezakirin cesaretekî pir mezin dide hişmendiya mir ji ber ku em li hemberî ve berxwedana xwe xurt bikin em vî hişmendiyê mehkûm bikin lazim e jin li hemû qadan hêza xwe bikin yek û destkeftiyê xwe biparêzin bi rastî jî em xwediyê destkeftiyê pir mezin in û em destkeftiyê xwe em ê biparêzin. Em gelek spas dikin ji bo her du mêvanê xwe jî ku em bêjin fikrê xwe di bername me de anîn ziman belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe em karin bêjin konferansa jinan a rêveberiyên xweciyîn demokratîk wê di roja berdewam bike em jî ji vir vê konferansê bişopînin niha em hatin dawiya bernameya xwe heya bernameyekî din bimînin xêr û xweşiyê da dem baş.